Tîrêjên rojê çiya dibire ava çem û kanî zênar dihelîne berbanga sibê xem direvîne evîna min welatê min e berbanga sibê xem direvîne evîna min welatê min e ji kezebê da birîndarim ji dil de ez evîndarim ji kezebê da birîndarim ji dil de ez evîndarim bi qîrîn û bi hawarim evîna min welatê min e bi qîrîn û bi hawarim evîna min welatê min e. Carina dikeve xewnê şevan dibiçiqîne hêsrî çavan Carina dikeve xewnê şevan dibiçiqîne hêsrî çavan Di nav dev û lêvan dibin westranan evîna min welatê min e ji kezebê da ez birîndarim ji dil de ez evîndarim ji kezebê da ez birîndarim ji dil de ez evîndarim bi qîrîn û bi hawarim evîna min welatê min e. Spas. Ka em berê xwe bidin milet em ê verin. Gelî guhdarvan û temaşevanên hêja careke din bi bernama Xemla Hunerê êvara we bi xêr û geş be. Ji xwe îro mêvanekî me jî jinekî bedew em bêjin ji bajarê Berxwedêr, ji bajarê Kobana serhildanê, berxwedanê, tekoşînê îro ro mamoste Zozan Kobanê bi me re mêvana bernama Xemla Hunerê em bi xêr hatina te dikin Zozan. Spas dikim mamoste. Rewşa we çawa ye hûn baş in inşallah? Spas em baş in hûn baş bin. Sax bi Rebî. Zozan ji xwe bername hunerî ye û navê navê bernameyê Xemla Hunerê ye lê yanî bêtirê xwe mijarê me çand e, mijarê me nîqaşê hunerê ne. Wek kesayet Zozan dikare bi xwe bide naskirin, dikare bi xwe bide naskirin wê baş be. Destpêkê ez gelekî kêfxweş bûm ku ez bûme mêvanê bernama we û yanî bi xwe gaveke xweş bû, gaveke yanî pêşketinê ji her kesî re. Navê min Zozan Kobanî, ez niha li Qamişlo rûniştime. Demekê destpêka karê min ê hunerî ez li Kobanê bûm, di koma Şehîd Elenya de bûm. Ser da rewş li Kobanê wek te we dît bûbû şer. Em hatin milê Cizîrê, ez niha di koma Şehîd Sakîne cihê xwe digirim. Yanî di di hundirê şoreşê te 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 dest bi karê hunerê kir yan jî beriya şoreşê? Bi xwe na şoreş dest pê kiribû bes hîn şer negihîştibû Kobanî. Te dî şer demê gihîşte Kobanî. Yanî di hundirê şoreşê de wek kesayet Zozan berhemê we hene yan jî stranên we taybet? Taybet li Kobanê me du stran wê demê dema şer da me tecîl kirin bes mixabin niha yanî nizam ketî kîja erşîfê ser şehîdan. Şehîdî wê demê ku ê nû çêbûbûn. Şehîd Namir, belê. Niha jî di koma Şehîd Sakîne zaten me klîpek çêkir. Ana hûn cihê xwe jî di koma Sakîne jî li bajarê Qamişlo hûn cihê xwe digirin. Rast. Baş. Ji xwe me got yanî bername hunerî bêtirê xwe hem mijarê nîqaşê ne jî û hem mijarê strana. Nizanim ana te çi stran hazir kirî Zozan? Deşta Heranê. Kerem kir. Deşta Heranê germ e deşta Heranê germ e agir dibarê ser me agir dibarê ser me oy Çend şevel benda te me çend roj e li hêviya te me çi bêjim tu nayê hayê çi bêjim tu lê nayê oy Dê bavê te bimirin kuro sêwî bimînî kuro ez tu xar bibî heyran lê min vegerî kuro ay. Kobanî baxçeyê gula ye, Efrîn sazê bilbila ye, Qamişlo warê dila ye, Qamişlo warê dila ye, way. Hêviya dilê min tu yî, hêviya dilê min tu yî, çima ser min da qet nayê, çima ser min da qet nayê, way. Hêviya dilê min tu yî, hêviya dilê min tu yî, çima ser min da qet nayê, çima ser min da qet nayê, oy. Dê bavê te bimirin kuro, sêwî bimînî kuro, ez tu xar bibî heyran, tenêya min bî kuro, ay. Te her hebe deng û hestê te Spas. sax û zozan. Spas Dengê dikim. te pir xweş e maşallah ha. Spas mamoste. Îca te em vegerin li ser koma Sakîne te hebikî dikare behsa. Kar xebatê wenî koma Sakîne. Bawerim bêtirê xwe jî jin in. Û berhemek we jî vê taliyê derket. Şoreşa got tundiya li ser jinê bû. Erê rast. Ê hûn karin çawa xwe birêxistin dikin û çawa tên gel hev. Hebikî behsa. Koma Şehîd Sakîne bi xwe koma komeke xweser e yanî. Belê. Girêdayî kevana zêrîn e. Em karê xwe û karê xebatê xwe yanî birovê me her tim heye. Yanî di heftê de du rojan birovê xwe dikin. Çalakiyan de em rolê xwe dilîzin yanî di cejnan de, cejnê jinê bê, Newrozan de bername bernameyê jin demê me dawet dike em diçin. Di vê dawê de zaten di roja tundê dijî jinê me klîpek çêkir. Erê di rewşeke awarte bû lê gelkî gaveke xweş bû yanî gaveke pîroz bû. Zaten bi yanî em spasiya we jî dikin ji ber hûn bi me re bûne alîkar. Gaveke xweş bû. Spas. Zozan te behsa Newroza kir û ez bawer im heştê Adarê jî di navberê de heye. Rast e. Yanî wek di rojevê di plansaziyê we te dît em nêz dibin nêzî jî em nêzî Newrozê dibin heştê Adarê û hem jî yanî ev tiştin projeyên we hene. Hûn kar xebatê va tişta dikin ana derheqê ana de? Rast e, em a niha em hezretê xwe dikin ji bo cejna jinê zaten û ji bo Newrozê dixwazin strana nû yanî em derxînin strana yanî hîn nû hatiye ew ê ji bo em Di aliyê saza de wek jin yanî kes bar lê dixe? Erê hevaleke me hê heval Çîmen silavê min ji wan hemyarê zaten ji me ew tembûrê dixê û em niha perwerdê erbana dibine. Belê. Ew jî hevalnê me ê çandê bi me re alîkar in. Spasiya wan jî dikim heval Şêxo û heval Rewan. Silav û rêzê me ji we re. Hejmarê we çend kes in koma Şehîd Sakîne? Em heft in. Heft hevalê jin. Her bijî. Spas. Tamam te em vegerin stranê. Erê. Dema tu dikenî hemî şim dimirin Birînên min dikewin gul dibişkivin Dema tu dikenî hemî şim dimirin Birînên min dikewin gul dibişkivin Li ber bayên keziyên te bilbilal û şa dibin Hemî demsal buhar in dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Ho dema tu dikenî Li ber bayên keziyên te Bilbilal û şa dibin Hemî demsal buhar in dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Ho dema tu dikenî. Him hekîm e him luqman e sîne û derman e Awirên te fermandar e dilê min hicran e Him hekîm. Hekîme him Luqmane sîne û dermane Awirên te hindare dilê min fermane Kî dibêjî ji fermana Kî dipirsê li hucrana Hemî demsal biharin dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Aho dema tu dikenî Li ber bayên keziyên te Bilbilal û şa dibin Hemî demsal biharin dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Canê dema tu dikenî Aho dema tu dikenî. Di nav baxçê dilê te gul û beybûne Dewsa meş û piyên te sor gul vebûne Di nav baxçê dilê te gul û beybûne Dewsa meş û piyên te sor gul vebûne Sîng û ber lêvên xelatî Sûr û saz û xal xalîne Hemî demsal biharin dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Aho dema tu dikenî Li ber bayên keziyên te Bilbilal û şa dibin Hemî demsal biharin dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Canê dema tu dikenî Aho dema tu dikenî. Tu her hebî Zozan, deng û hestê te sax be. Spas dikim. Te me bir dinyak daha strana strana kê yî? Stran hunermend Brader. Brader. Her bijî. Stranekî gelekî xweş e. Zozan wek kesayet yani te çima karê çandê yan jî huner dengbêjî te hilbijart di jiyana xwe de? Ez hestê xwe tê de dibînim. Hêzê xwe ez di bi hunerê re derdixim. Wek malbat em bêjin kes bûye asteng ji karê te re? Na. Berûva ji wê ji min re dibine alîkar. Yanî pêşengtiyê dikin her bijî. Silav û rêzê me ji wan re. Spas. Em vegerin mijarê xweser. Li ser tu çandê çawa dibîni di aliyê xweser de? Dal mînak em kar xebatê hunerê yan jî te dît te behsa koma sakîne kir weko hefteyê du caran tên gel hev. Ê em di mijarê xebatê hûn pêşketin heyî tuneyî di mijarê xweser de ha. Bi rastî yanî di her karî de kêmasî çêdibin, di her karî de astengî çêdibin, di kîja milî be yanî. Ez dibînim ê me karê me bi ruxmî yanî tişne kêmbûn di her milî de hê bes em xwe pêş dixin bi hêzê jinê yanî. Em em jin hev digirin. Yanî kêmasiyekê hebe em ê din kêmasiyê wê em derbas dikin, em vê re dibin alîkar. Em hevalê xwe re yanî meselen pirsgirêkeke xwe hebe em vê re derbas dikin. Yanî ez dibînim ino xwesertî xwe em xwedî derdikevin. Her bijî. Ez bawer im te dengbêjiyê dibêjî Zozan. Tu çima ji me re na. Tamam. Yanî berî wê na tu çawa bername çawa dirid? Baş Bi Xwedê gelkî baş e. Ez gelkî kêfxweş im. Ekîpa muzîkê temam in. Gelekî. Te re cewabî Destê wan sax erê. Heyran. We çawa dît Zozan? Milet her kes jî dibê temam. Ê dika em dengbêjîkê ji Zozan. Kobanê guhdar bikin. Lê lê dayê çima derd û kulê vê dunyayê hemû bûye para me. Em bûn koçer bûn reben bila bûn vê dunyayê. Lê lê dayê çima derd û kulê vê dunyayê hemû bûye para me. Em bûn koçer bûn reben bila bûn vê dunyayê. Ev dilê min şevtidarê Helya dayê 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 nema halê min. Lê lê dayê feleka xaîn bi dijminê me re bûye yar. Ev çend sal me xira kirine cîh û war. Şewitandin mala me dayê dayê nema halê me. Her hebe deng û hestê te sax bi zor xweş bû. Dengbêjîkî bi rastî jî gelekî xweş bû. Yanî me xewn û xeyalê te ji bo hunerê yanî wek zozan te xeta hunerê hilbijart temam e. Te hestê xwe jî anî ser ziman temam e. Yanî armancê te ji hunerê çi ye? Mamoste huner zaten sînorê xwe tune ne. Çiqasî merî bibêje em dixwazin bigin astekê hîn ew asta hîn hindik e. Yanî astê xwe tune ne, sînorê xwe tune ne, wek behrekê ye. Taban em hîn negihîştine ti astê ye, em hîn negihîştine ti derecê ye. Hêviya min hê di hunerê de ez hîn bîtir xwe bibînim, hîn bîtir xwe bigînim astekê, hîn ez kesayeta jinê ji her kesî re naskirin bidim ku hêzek e. Yanî xwedigînê ruxmî çi were pêşî, ruxmî çi asteng were pêşî derbas dike û xwe dibîne di karî xwe de ê ku hildibêjêre. Yek ji wan em bibêjin huner. Belê, her bijî. Kam li stranekê di guhdar bikin. Tamam. Ji ber ku milet dixwaze ha. Yanî te dît me got yanî em dubare dikin xemla hunerê bêtirî xwe stran û nîqaş lê ema bêtirî xwe jî stran in yanî. Erê rast. Wa hevalê me nî kontrol dibêjin deh deqê me mayî. Li vê derê pirsekî wek helwest banga Zozan ji bo gel, ji bo xweser çi dixwaze bêje û em ê bernamê bi dawî bikin. Berî her tiştî spasiya we dikim û saeta te û ekîba muzîkê û ekîbê hemî ekîbê bernameyê ez wan spas dikim. Saeta we hemiya xweş. Hêviya min ew e ku em xwedî li çanda xwe derkevin, xwedî li hunera xwe derkevin, xwesertî xwedî li xwesera xwe derkevin. Her bijî. Spas. Ji xwe Zozan me me bi stranê dest pê kir û me em ê bi stranê bi dawî dawî bikin lê ema em ê vê derê xatir ji milet bixwazin. Lê berî em xatir bixwazin dîsa em vedigerin ew karê me nî dubarekirinê spasî ji bo ekîpa mozîkê Mihemed Mihemed Ferîd spasî ji bo montaj Baran spasî ji bo Cemîl ser kontrol Cemîl û Hêzil û hetanî bernamakî din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de ana hûn û Zozan û ekîpa Xemla Hunerê bi hev re ne. Kerem kin. Kinê ûrindê û edlayê, kinê ûrindê fîncanê, kina te çi bi nîşane tew more li guçkê kitanê. Kinê ûrindê û edlayê, kinê ûrindê û fîncanê, kina te çi bi nîşane tew more li guçkê kitanê. Lêwa bû ed lêwa bû serê çarça bila bû Lêwa bû rindê wa bû serê çarça bila bû Çavê mil çavê reşket mirî ji gurnê rabû Çavê mil çavê reşket mirî ji gurnê rabû. Ji Helebê vir da babe ji nizê bi wê da Eyntabe Helebê vir da babe ji nizê bi wê da Eyntabe Bextê min ê xirab e edla min qayîl nabe Talha min e xirab e keçik min qayîl nabe Kinê wirindê û edlayê kinê wirindê fîncanê Kina te çi bi nîşane tew more li guçkê kitanê Kinê wirindê û edlayê kinê wirindê û fîncanê Kina te çi bi nîşane tew more li guçkê kitanê.